Salên 1920 piştî derketina bizava dadaîzmê, kolaj wek rêbazeke hunerî berbelav bû. Civandina keresteyên cur bi cur û alavên jiyana rojane, wek rêbazeke hunerî bi navê kolaj tê nasî. Roja îro hê jî têra xwe rewaca wê heye û ji aliyê gelek hunermendan ve tê bikaranî. Kolaj bi awayekî sê layenî, wek asamblajê curayeke kompozisyona bandorkere û bi perçeyên alavên hazir tê afirandin. Rêbaza kolajê derfeta serbestî û afrîneriya bêsînor dide hunermendan. Her wiha kolaj derfetê dide ku alavên cur bi cur ên jiyana rojane an jî hin fotograf bi awayekî cuda di berhemekê de bên cemhev. Teknîka kolajê alavên ku qîmeta wan a hunerî nîne bi üslûbeke ciyawaz tîne cemhev û wan dike keresteyê mijareke hunerî. Li gel asamblajê, kolaj jî li ser zemîneke sê layenî binecih bûye û zorê dide hunermendan ku alavên jiyana rojane di berhemên xwe de bikarbîne. Kolaj dema ber bi asamblajê ve tê guhertin, zemîna wek layenî jî ber bi sê layenan ve diguhere. Li gor bi zava dadaîzmê, her tişt dibe keresteya berhemeke hunerî. Lewra jî erk û şêweya bikaranîna alavên wek kaxizên rojnameya, bilêtên trênan, bişkokên cila û pêlîstokên zarokan ji aliyên dadaîstan ve hatiye guhertin. Bikaranîna van alavên jiyana rojane, carna di berhema hunerî de dibe sebebê aciziyekê. Carna jî vegotineke helbeskî li berhemê zêde dike. Rewaca wan teknîkan roja îro jî di cîhana hunerî de serdest e. Kolaj wek şêweyeke hunera ciwandin û pevzelqandinê tê binavkirin. Hunermendên ku bi teknîka kolajê dixebitin, ji zeman û mekanên cuda, hêma û alavên cur bi cur tînin cemhev û hewl didin ku di navbera wan de tora pêwendiyan saz bikin. Ev hunermend bi vê tora pêwendiyan gelek temayên wek çapemenî, çanda popüler û jiyana civakî rexne dikin. Carna jî helwesteke estetik hildibijêrin. Hunermendê Kurd Murat Gök jî di xebatên xwe yên hunerî de teknîkên wek kolaj û asamblajê gelek caran bikardîne. Hunermend bi xebatên xwe yên kolajî dixwaze destêwerdaneke li ser rewşa însanan bike ku di bin bûyerên civakî de fetisîne. Hewildana wî ji bo azadkirina wan însanên fetisiye û dixwaze mecreya lehev û tevgerê li wan însanan firehtir bike. Murat Gök li Amedê dijî û xebatên wî heta niha li Parîsê, di Müzexaneya Georges Pompidou'yê de, di Viyanayê di Müzexaneya Mag û Galeriya Depoyê de û di Bienala Çanakkale'yê de hatine pêşandan. Bi berhemên xwe tevlî gelek bienalan bûye û di gelek müzexaneyên hunerî de berhemên wî cihgirtine. Murat Gök perwerdeyeke klasîk li ser resmê wergirtiye. Lê tevî ressamiyê, medyûmên hunerî yên wek vîdeo, fotograf, enstalasyon û performansê jî dwarê hunerên hevçerk de bikardîne. Hunermend di xebatên xwe de zêdetir fotografê tercih dike, lê ne bi helwesteke klasîk. Di fotografên xwe de dixwaze bi awayekî cuda ji xwe re zimanekî estetik peyda bike. 2001 da zanîngehê xedand û gava zanîngehê de bû, alaqa min ser ewkê de bû. Hunerê nûjen bû. Dixwast ez tiştê cuda bişuxulim. Min hunerê Halîl Altındere bû, Hüseyin Barî altekî min dîtibû. Xebatê Halîl Altındere min dît. Navê wî zî nasname bû. Ewa ser nasname rêya xwe ew kir. Girtî bû. Tirok Tirak bû navê. Xamyokê bû, ser wî de top hebû. Ömür dixede, rê neqede. Li wê ewa çi dîj nivîsandibû. Rê dixede, ömür neqede. Ewa bala xwe da ser. O vî jarê min got ez çawa dest pê kim, ez çawa bişuxulim. Wî çaxê, wî demê de ji xwe me kolaja çê dikir, me wene çê dikir, fotoğrafa çê dikir. Paşê wî de sala 2000 da me Vasif Qortin dît. Ew zî hekî peşengeh wî çaxê çê dikir li Enqereyê da. û ez ê ketimî peşengehê da. Karê xwe li wê nîşan da. Me ew dî li wê dît, me peyva kir. Awa
من دست بکر به هنر نوجان. Murat Gök, di xebatên xwe de alavan bi halê xwe yê sêlayenî li gel mekanê pêşangehê têkildar dike û berhemê bi pêwendiyeke mekanî pêşkeş dike. Lewma jî ji bo pêkanîna vê helwesta xwe teknîka enstalasyonê tercih dike. Alavên ku di berhemên xwe de bikardîne jî li gor vê perspektîfê teşe dikin. Ana enstalasyon zî wek mirasa ew Marcel Duchamp ji merma. Ew wî carê karê xwe da endüstriyel malzemeçê dikir. Nîşan dida. Ew şoreş bû ji bo hunerê canê da. Pêştê wî da huner zî ewa cida bû. Wî wext û heta wî wextê gelek hunermend enstalasyon çêkir. Ew zî pirsika wî zî hinkî cida ye. Enstalasyon ez awa bêjim, ez gavekê dixebetim ser enstalasyonê, ez dibe me çawa fikra xwe bînim meydanê. Ser wî da ez enstalasyon çê dikim. Yani ew çaq lazimatê min ser kîja malzeme be ez wî ya dest pê dikim. Ser wî ya dişolim. Ji bo wî ez nabêjim ewa tam enstalasyonu tam çi mesela ji min re eza dolabî lazim dibe. Ez wî ya eza dolabî direkt ez ser wî da dişolim. Direkt nîşan didim. Wî çaxê çünkü lazimetli wî demê lazimetli min ser wî ye. Murat Gök li Amedê hatiye dinyayê. Hê jî li bajarê xwe dimîne û di berhemên xwe de şûn û şopa tevna civakî ya Amedê nîşan dide. Karê wî yê bi navê Off the Record berhovekeke ji alavê wek pişkokên teyba û nexşeyên germ. Di vê xebatê de hunermend şopên serencama xwe ya hunerî bi saya van alavan li gel coğrafyaya welatê xwe eşkere dike. Şer derket hergav pevçûne bû. Merov koç ate meydanê. Merov atin bajaran. Yani endirê bajaran atin. Derdora bajaran atin endirê bajaran. Bajarê xwe da bûn koçber. Pir binê zordarî da bûn. Çawa mesela em bêjin hebî malê da sê heb malbat li wê dijî. Heb malê da. Ez wana min dît. Zarok hemû derva bûn. Viyazî ewa nakokî serim da ate meydanê. Anê ew ê pêşî ew bû. Ser sembola dişkoka Teyîbê da ser wî play nivîsî bû. Yani play wiya ser Ameda bû. û ew ê dinê zî bek hebû. Bek aliyê İstanbulê Anadolû. Ew ê dinê zî aliyê İstanbulê Avrupayê. Min digot acaba min got İstanbul ciyê derbasiyê me ji bo me. Murat Gök di xebatên xwe de dikeve pey wê enerjiya muxalîf û nehs a dadaîzmê. Kolaj, asamblaj û fotomanipülasyon teknîkên serekeyên dadaîzmê ne. û Murat Gök jî têra xwe van teknîkan bikardîne. Bi saya van teknîkan di berhemên wî de îroniyeke dîr û gemalî pêda dibe. Hunermend bi van berhemên îronîk ji xwe re qadeke azad û berfireh vedike. û li wê mecrayê her cure têkiliyên kapîtalîst teşîr dike. Vî kolaj û fotomanipülasyon, kübizm û sürrealizm dest pê kir. Yani Picasso zî vî îşê dest pê kir, vî karê dest pê kir. Karê xwe da navçeyê karê xwe da nîşan da. Piştî wî da dada zî îviya daha pir ew bilav kir. Daha pir bilav kir. Kolaj û fotomanipülasyon. Kolaj ser rastî fotoğrafê da rastîkî nû derxist. Çawa derxist? Ez awa jî bêjim. Hana hök heye. Hana hök zî ser fotoğrafan dilîstin.
Ama işte ironik, işte hanaki şeylerin. O ser karevizi ser politik bu. Ne yok bu. Ne tesadüf bu. Ev digozu ku. Ev ya ama işte rastlantine ne. İşte nuye. Hinazi ruh dada ser hüneri nujan heye. Hinazi hünermend kolaja çetkin, foto manipülasyon çetkin. Di xebatên Murat Gök de seqeya polîtîka welatê wî dengê helîkopter û balafirên şerê ên ku jiyana rojane dixebitînin an jî rewş û bûyerên bi vî rengî herdem derdikevin pêş. Ji ber aciziya dengê balafiran, berhemeke video art bi navê Firîna bi Nizmî çêkiriye. Gava jet û balafir difirin pir deng dibe. Vî dengê zî carna rahat nada merov. Car caran em gelek em dibên vî dengê bira derbas bi bese û tilbêqey ewa şer nav şerê dayê. Ji xwe dora derdora balafirgeh te ewa xanî zî nizm kirine. Dengê jeta û balafir pir yani çiqasê balafir derbas bin jet derbas naqase deng dibe. Carna heft heb, cara deh heb, dana 20 heb zî jet derbas dibin. Vî çaxê em ava disekinin. Disekinin ki vî dengê derbas be. Ana vî carê mizî karê xwe da navê wî frabinizm bû. Love approach İngilîzî. Ser vîya da disekinin. Bala xwe da ser vîya. Vîdeoyek min çêkir. Vîdeoya da hepkî jeteyê vî jetê hunda dibin. Gavakê temaşawan mêze dikin, ez ewa difikirim. Dibe ki sanki hinda bû, sanki jet hunda dibû, ama enkî rahatî dibin. Ama elviya hîna dengê wî derbas nebû. Jet derbas dibe, hinda dibe, ama hîna em dibînin ki dengê wî hîna tême. Di nav bûyeran de şahidiya wî pir seke girîng tîne bîran. Gelo em çawa dikarin wan rewşên xirab ji holê rakin. Keçika cîrana wî berfîn e û Murat Gök berhemeke bi navê berfîn çêkiriye. Di vê berhema xwe de hunermend ji bo berfînê mekaneke wek bihiştê diafirîne. Berfîn zî mala wî pişt mala wî de balafirgeha helîkopterê ye. Her gav helîkopter li wê derbas dibin. Dîsa helîkopter li wê gavek derbas dibin, nîzim difirin. Wana nîzim difirin, ew zî zane li wê sembola balafirgeta sembola helîkopterê ye. Ew zî destê xwe dinivîse vî sembolê. û destê xwe vedike, ew zî peya disekinin ki evî dikir ki kêzikê helîkopter were destê wî. Belkî bigire. Ewa hêviya wê ye. Belkî wî bigire, ewa hêviya wê ye. Her wiha di berhemê Murat Gök de têgeha sînor jî mîhengeyeke girîng e. Sînorên ku cîhanê perçe dikin, asoya jiyana me deng dikin û xetereyekê ji bo jiyanê pêk tînin, tam di navenda xebatên wî de cih digre. Di van xebatên xwe de li hember hikm û desthilatdariya sînoran îroniyê derdixe pêş û nîşanê me dide. Ka sînor çi qas bêwate ne. Xebata wî ya bi navê Hamak, ango hêlanek, ji bo vê îroniyê nûmuneyeke gelek baş e. Vê berhemê ji Filîstînê heta Ewropayê li gelek deverên cîhanê di pêşangehan de cihgirtine. û roja îro jî ev berhem wek afîşa gelek çalakiyan tê bikaranî. Piştî demekê ev karê Murat Gök bû berhemeke hevpar ji bo tevaya cîhanê. Ama xebatê me da her gav fikrê me ser azadî çidibe. Çawa ser azadî çidibe? Gav ez karê çê dikim, gava têm meydanê ji xwe mirov zî ji min re dibin. Dibin ki xebatê de her gav ewke ye. Ewa tu dixwazî sinora tirakî. Rastî derdora xwe mêze dikim her cê me sinor e. Yani
Sınırak tedi mecbura çekiriye, şunu ama sınırak tedi devlet çekirine, sınırak tedi her ciheme sınır çebune. Gavak sınır çıkarsa zede be, akasa emdikavın tenge. Hepki sınırayı, ortada dicibiyi, merhaba ki ser halakan koyacidin. Yani derbastı be ser sınırda. İhlaldı ki sınırı ihlaldı ki, gavakçı Ali edine, der Ali devlet edine. Gara ta Ali ve gara Ali devlet edine. Via gavak hem ser halakan da, ama keyfe xumezed ki. Ve per relax, per rahat. Az dixwazim yani sınır nebe. Berhema wiya bi navê Du Not Cross ango derbas nebe, wek berhema hêlanek sînora manîpüle dike. Di vê berhemê de Murat Gök nîşan dide ka di Kurdistanê çawa şikl û şimalê lîstikên zarokan diguhere. Bi berhema neşter jî hunermend dikeve pê rastiya şerê roşilata navî û nîşanê me dide ku birînên vî şerî wisa bi hêsanî nacevirin. Vî xebatê de zarok ser wî bantê da xu qavêzin ser wî bantê da û xu davêjin aliyê dinê alî awa ser wî da wî bantê artık ji wan var ew ki ji bo lîstik ji bo lîstikê wan e awa gava kêfa wan tê dîsa sinora derbas dibe karê me dinê herî ew dinê dîsa ser sinorayê ew yazî navê wî neşter bû nîşter bû ev yazî dîsa nêzîkê sinorê bordur û donat qiras bû ev yazî vî carî neşter hepkî profîlê diqetîne ortêda awa derbas dibe awa forma wî degişt bû wek awa balafir em ya mesela mirov mesela ya balafir jet hepkî sinor çedike ev yazî ji bo me ew sermayeyê. Murat Gök'le biz 2000 ile 2004 Ji sala 2000 heta 2004 min û Murat Gök me li zanîngehê di beşa hunerê ciwan de bi hev re dixwin. Perwerdeya me li ser resmê bû, lê wan salên zanîngehê li ser fotograf û vîdeo artê jî xebatên me hebûn. Ji wê demê ve wek hunermendekî û wek hevalekî haya min ji Murat Gök heye û ez berhemên wî dişopînim. Di destpêkê de bi zimanê resmê û fotografê berhemên xwe diafirand. Lê paşê karên xwe yên hunerî zêdetir bi rêya fotograf û vîdeo artê pêkanî. Heke em li ser berhemên wî bifikirin, herêma ku ewlê dijî herêmeke polîtîk e. Lewma jî bi vê nevê berhemên wî li ser pirsgirêkên Kurdan in. Yek ji wan berheman hêlanek e. Li ser sînor çûye ji xwe re hêlanek çêkiriye. Kesek heye li ser wê kêf wî ye. Em dizanin ku sînor welatan ji hev vediqetînin. Wan dikin du parçeyên cuda. Murat jî di navbera sînoran de maye û vê rewşa xwe bi zimanekî ciyawaz û îronîk nîşanî me dide. Karekî din heye, bi navê Firîna bi Nizmî. Li gel seyareyekê balafirek jî heye û heçko balafir seyareyê teqîb dike. Demeke dirêj wisa diçe û ji nişkê ve winda dibe. Ev rewş û nakokiya wê gelek tiştan nîşanî me dide û gelek referansan jî pêşkêş dike ku em berhemê fêm bikin. Karî wî yê din neşter jî wisa ye. Di vê berhemê de jî dîsa ev rewşa polîtîk heye ku min gava din behsa wê kiribû. Heke em li ser welatê xwe bifikirin, balafir, bombebaran kirin û her wekî din berdewam e. Neşterek li ser dolarekê ye, şer berdewam e, balafir tên û diçin. Ev berhem mirov dibe cihekî balkêş, bi awayekî tûj neşter dibire. Şûna birîna wê dimîne filan, ango şer di hişê însanan de travmayekê pêktîne û berhem ji me re dibêje ku ev travma û birînên vî şerê wisa bêhsanî sağ nabin, şûna birînê zû bi zû nacebire. Karên wî yên vê pêlê jî dîsa li ser şer û sînoran in. Em dikarin bêjin ku xwe li ser van mijaran îfade dike. Tiştên ku vî welatî anîne serê me û encamên wan. geri dönüşleri gibi de algılayabiliriz. Murat Gök ji bo gelek berhemên xwe bi zarokan re xebitiye.
Divan xebatên wî de zarokên ku ji hêvî û xeyalan bêpar hatine hiştin, ji xwe re stargeheke ewle digerin. Di berhemeke xwe de bi gotina destekî min vala ye, di destê min de jî tiştek tune. Tekoşîna Kurdan a man û nemanê bi awayekî temsîlî nîşanê me dide. Berhemek din a Murat Gök jî bi navê we ev kêfxweşî gelek caran dîtiye. Monotoniya jiyanê û hesta fatisînê derdixe pêş. Vî lawkekî em nizanin çikî kiriye nekiriye polis berawî dide. Gava dibîne ew zî dikeve tengayî. Ji polis ra dibe ki polis dibe çi destê te de ye? Ka em mêzekim. Ew zî dibe ki ew zî polisê dawata ew dike. Lîstikê dike. Vî carê gava em piçûk bûn hemkî lîstika me bû. Navê wî tetik bû. Me destê xwe da çikî veşardin. Ew ê dinê de hemberê me de kî hebû sem ji wê re digot. Ka destê me de kîca destê me de ştek heye. Tu zanî. Ama lîstikê me bû. Li vê jî polis pir ew kir, pir yani zarok dike tengeyê. Zarok zî wî dawatê lîstikê dike. Ji wê re dibe jî destê hemkî ve dike destê xwe. Ew ê dinê ve nake. Ew her gav aqlê wî da, serê wî da eviya bergerdariyê ser lîstikê bike. Polis ra dibêje destê min vala ye. Destê min dişkîtine. Savî peyvê gelerî hundirê Kurdan da. Destê min vala ye. Destê min şikîtine. Ji bo hêbûna Kurdan wî peyvê zî ser wî da awa atiye heta wî demê. Gava konser bû. Hemî konser bû. Bu konserê de temaşawan hatibûn temaşa bikin Jim Morrison. Ew zî ji wan re got ve wî lîstikê gelek cav wedî. Edî bes e vegerin ve kewrand konserê. û wî çaxa wî demê ez ê Mardinê bûm, çiyayê mazî da bûm. û min serê awa pacikê ra der mêze kirim, ez awa ser destê çep em mêze kirim derva. Gava mêze dikirim. Min dîkî hemkî keçik di şoxlı ser xanî da kevrekî Glover e. Wî xanî gundor dikir. Ez awa lê mêze kirim. Peyva Jim Morrison ata serê min. Ew zî digot êdî bes e ve gelek car wî lîstikê wedî. Awa vî lîstik û bu peyv û vî zarok awa tevla serê min da. Ez ê vîdeo ser wî da min çêkir. Van salên dawî hunermendên jin duwarê hunerên hevçer de şoreşek pêk anîne û Murat Gök jî ji vê enerjiya hunermendên jin sûd wergirtiye. Ji wan hunermendan ya ku herîzê de bandol wî kiriye, hunermenda Yugoslav Marina Abramovic e. Hunermenda navdar Abramovic zêdetir li ser performansê û hunerên bedenî dixebite û divan her du warên hunerî de jî wek pêşeng tê nasî. Abramovic di performansên xwe de wek alaveke hunerî bedena xwe bikartîne û hewl dide ku sînorên hişê xwe keş bike. Loma jî di dîroka hunerî de yek ji wan hunermendên şoreşger û tixûpişkê ne. Hunermendê jina edime pir serkeftinin. Ruhê xwe pir xweş didin ser hunera xwe. Vegotinê wan pir nêzîkê me tê. Marina Abramovic zî Sırp e. Ew zî karê xebatê xwe ser performansa dikirin. Performansa wî da zî dîsa ew tey nêzik hatin dîsa sînoran e. Ew zî bedenê xwe sînorê bedenê xwe danî meydanê. Yani gava karê xwe çi dike sînora bedenên zor dide sînora bedenên. Her karê xwe da şahsî karê xwe da sînora ser sînora disekine. Ew dema ew zî sürgünê Belgradê bû. û vî carê ew wext ew zî hemberê xwe çandê Yugoslavya sekinên. Hemberê xwe çandê Yugoslavya çikir. Hunerê wî ser zordestiyê Yugoslavya ate meydanê. Ew zî ritüelê wî ser sînora bedanan bû. Ji bo me Marina Abramovic pir serkeftiye.